Ez Hecî Mesûd meşhûr devera Gulîya gundê Gufka Hecî Sadiqî li nehiya Batîfa teqrîben em şimîn ekem yekem felah em ez me fisteq çandî li menteqê ser parêzgeha Duhokê îhtîmal em ser ser astê herêma Kurdistanê jî çiku heta Helebçe û Silêmanî Heleb Hewlêrê jî pisyarê me kirîn ka cê fisteqê çawa biçînî çawa neçînî pisyar tên kirî. Ema bo çandina wê ka çawa me çand e bîdayetê ewil û hetê li 2002 2002 me çandîn piştî çar sê çar sala me pî kirîn pêkêtan ji me sêrtê înadîn hosta şwêrê hatîn bû me pî kirîn û me jî şehreziya xwe ji wan wergirtî heta tayme sala heftê heştê berhem piçî hatî berhemî eve tayme heşt neh deh sal e yê hatîn berhemî em berhemî jî firoştin elhamdulillah. Ev çeqe piçekê wisa nizm dibin ji ber xizmeta tayiktê serê min vî dikirin ji ber van çeqa birîn. Çekê ne ji ber tayiktê bit ihtimala nizm zarar nîne belê ji ber xizmeta wê. Cila baş hatin dike vê gavê mewsimê wê jî mewsimê kezaxê ye. Ev heyva şivatê ye wextê kezaxa fisteqê ye. Bû nike bû fisteqê û kezaxê gelek baş e. Piçekî fistek jî fisteq jî baş e. Piçek qahîme zît nab heqet teqrîben sirra derdikev îlê sirreka direng direng bêtin. Heke bû hindê jî gelek baş e. Berhemê wê jî baş e. Ema Yê mişkîla mezin ya fisteqê kêzeka hey kir me kî dikir binê wê de gelek cihêj kirbin. Ev fisteqên me teqrîben cihê 700 binê fisteqa tê heye. Lî kezaxa fisteqê jî ke wek vî dorûbarî teqrîben bila bitirê piştî çiley yanî baş ihtimal dibêjin baştir ye û heyva sibatê heta berî bipeqe. Ger peqî êdî lazim fisteq neyê kezaxê ne baş e. Bi nisbeta berhemê fisteqê jî fisteq heke hat berhemê biçekê emr ket û navsa ket teqrîben yên me 18 salî ne emrê wan e. Yanî heta her binekê binekî ya ya serxwe ya baş ya bê êş û elet heta 20 kîloyê fisteqê ter jê tên. Ema yê yê teyn pa kêmtir ê bes yanî ya ya ji hemiya baştir ê digehetin 20 20 kîlo digir 20 pê tên. Û teqrîben me ew diyê me sê tana sê tan û nîv heta çar tan îhtîmal e jê tên bîstanê me salane mewsimê. Û bes fisteqa ter tabii ê ne ya hişk em behsî ya ter dikin çikû me em hiş nakîn û firoşin em terîn firoşîn li ser şarê hema.